Bal gelekî hatiye kişandin li ser koçberên ku derbasî Amerîka dibin di navbera benderên derbasbûnê yên li ser sînorê Amerîka-Meksîkê lê herêma Bronx ku bi qasî 130 kîlometran li bakurî Rio Grande rastî kêşeyeke cuda bûye ku li gorî rapora 2020an yan ji hêla navenda Strauss yan Zanîngeha Teksasê ve ji sala 2012 ta sala 2019 ve jimara herî bilind ya koçberên ku jiyana xwe ji dest dane li wir bûye ji her deverekê zêdetir li başûrî Teksasê ku tê naskirin bi zeviyên kuştinê. Piraniya koçberan derbasî Brooks dibin weke gava duyem ji bo derbasbûna Amerîka. Da ku nobedarên sînor wan nebînin ku bi rojan li nav zeviyan dimeşin û ji ber wê gelek ji wan ji ber germa zêde yan jî westandinê jiyana xwe ji dest didin. Sala borî me paşmayên pênc terman dîtin ku hinek ji wan nû bûn û hinek din jî ji demek dirêjtir li vir bûn. Me hinek koçberên din jî dîtin ku li ber mirinê bûn û rewşa wan pir xirab bû. Kesên ku wenda dibin yan jî li paş hevalê xwe dimînin dikarin daxwaza alîkariyê bikin. Li gorî Şerîfê Brooks Penny Martinez ku jimara miriyan li herêma Brooks ya herî zêde ye. Dema ku ew telefona 911 dikin bo rizgarkirina wan yan jî rakirina termên miriyan alîkarî ji wan re diçe. Di rojên germ de yên ku piraniya rojê me ne, di nava 72 demjimêran de bêguman ew dimirin. Lê niha di destê nobedarên sînor de EMT heye ku koçber dikarin herin wir û navê xwe qeyd dikin û dest bi pêvajoya rizgarkirinê û alîkariya wan dibe. Û ji bo kesê mirî em li cihekê taybet bi miriyan terman kifş dikin û mora têliyên wan dibin û dema ku nasnama wan diyar dibe em meytan dişînin konsulxanê da ku malbat wan nas bikin. Termên nenaskirî ji bo Zanîngeha Teksasê tên şandin. Li gorî berpirsan di sala 2022 de 858 termên koçberan li ser sînorê başûrê Amerîka hatin dîtin. Lê rêxistinên mafên penaberan dibêjin ku ev jimar pir nizm e. Birêveberê Navenda Mafên Mirovan li Falfurrias li başûrê Teksasê Eduardo Canales dibêje ku tenê ji herêma Bronxê di her du salên par de 200 mirî hatine dîtin. Ew dibêje ku dîtina kesên wendayî pir zor e. Tenê dema koordinatên wan yên GPS hebin em dikarin wan terman radestî nobedarên sînor yan jî lêkolera bikin. Canales her dem çavdêriya navendên avê li xaçerêyên otobana 285 û 281 dike ku ew yek ji riyên koçberan e ya ber bi aliyê San Antonio ve diçe. Ji raporta Elîna Barros, Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.